Hevserok û parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan ji bo piştgiriya greva birçîbûnê ya parlamentera HDP'ê û Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk Leyla Guven xwestin ji Qada Taksîmê heta Qada Galatasarayê bimeşin û daxuyaniyekê bidin. Lê hevserok û parlamenter ji aliyê hêzên ewlehiyê ve hatin astengkirin. Piştî meşa parlamenteran hat astengkirin, Hemû parlamenter li ber deriyê Taksim Hill Hotelê ya li qada Taksimê rûniştin û astengkirina polîsan protesto kirin. Parlamenterên HDP'ê pêçedanên li ser Bila tecrîd rabe, Leyla bijî li xwe kirin û dema xwestin bimeşin ji aliyê polîsan ve hat dorpêçkirin û û nehiştin parlamenter bimeşin. Her çiqas parlamenteran li gel polîsan guftûgo kirin ji polîsan destûr nedan parlamenter bimeşin. Piştî demek Kin, polîsan bi anonsan ji bo parlamenteran got, Ev meş dijqanûnî ye. Hevserokê HDP'ê Sezaî Temellî li ber deriyê Taksim Hill Otelê di bin dorpêça polîsan de axivî û got, Ev wêne dide nîşan ku Tirkiye di nav tecrîdê de ye û wiha got. Em dixwazin Tirkiye bibe dewleteke bi qanûn û demokrasî were avakirin. Em parastin û daxwaza mafê mirovan, rêvebirina qanûnan û dadweriya serbixwe dikin. Bo pêkhatina van armancan em wekû HDP dibêjin, divê bi lez û bez tecrîd were rakirin. Heke hûn bixwazin wêneya tecrîdê bibînin, îro li vir ew wêneya me tecrîdê nîşan dide. Em dibêjin Tirkiye di bin tecrîdê de ye. Eger hûn li dora xwe binerin, hûn ê wêneya tecrîdê bibînin. Dîsa careke din li qada Taksîmê ev tecrîd bi zelalî tê xuyakirin. Piştî axaftina Temelê, Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan jî axivî û got, Mirovatî ew e ku mirin werin sekinandin û bertek nîşanê gotinên Vezîrê Navxweyî yê Tirkiyê Suleyman Soylu da. Soylu ji bo meşa parlamentera gotibû, Eger ez bihêlim hûn bimeşin, ez ne zilam im. Bugün Leyla Güven'in 96. gününde. Îro greva birçîbûnê ya Leyla Güvenê gihîştiye roja 96an. Dîsa di zindanan de gelek hevalên me di greva birçîbûnê ya bê dorverger ne. Demek wisa da me xwest ku balê bikişînin li ser rewşa wan. Lê me îro carek din dît ku Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyeyê dij hiqûqî bê maf meşa parlamenteran asteng dike. Em qet nahêlin hevalên me yên di greva birçîbûnê de jiyana xwe ji dest berdin. Em zîhniyeta ku nahêle em bimeşin û çalakiya xwe bikin red dikin. Hêjayî bîrxistinê ye, Leyla Guven ev 96 roj e bi daxwaza tecrîda li ser Rêberê Partiya Karkerên Kurdistan were rakirin di greva birçîbûnê de ye.